Bismillahirrahmanirrahim. Ev der Amed e. Pira deh derî. Rastî neh çaviyê wê hene, neh derî, lê belê çima divê ya deh derî nizanim. Dîroka wê ez nizanim. Lê belê meşhûrê bi pira deh derî ye. Ev pira ha ji ber xwe nehatiye ser vî çemî ve çênebûye newlo. Ev kevir ji ber xwe nehatine vê dirê. Bi destê hostayekî. Bi destê mîmarekî, bi destê hinek karmend û îşçiyan ev ya hatiye amadekirin, hatiye çêkirin. Em zanin ku ji vê pirê re hostakek heye. Ma gelo êdî ji vî çemî re ê ku vî çemî diherikênê û vê avê ji va ewra û ji vê baranê dibarênê, ma gelo ji wî re jî hostakek tune? Îro baran jî hat li Amedê. Belê Amed ev pira dehderî divê ku layîqê van şehîdê Îslamê wan 27 heb 28 heb sehabiya bê. Lê mixabin îro hinek kes bi navê sanat û hunerê diçin van dansozan, van mankêna, van pîrekê bêedeb û rût û tazî tênin ser vê pirê re derbas dikin, festîvalna nizam çi çê dikin. Tiştine ku ne layîqê Kurdê Misliman ê Amedê ne. Amed şerefa wê rûmeta wê van sehabiya ye. Dixwazin ku Amedê bi van mankêna, bi van tiyatroa, bi van şanoya bidine meşhûrkirin. Ev hinek fenomenê TikTokê hene. Ne hewce min navê wa bêjin. Zilam in, pîrek in, kurik û keçikê werin li ser vê pirê, vê pira Amedê a dihderî. Ew ê hal û hereketine pîs û fehş û deyûzî û bênamûsî wê bikin û bi milyona miletê Kurd wê begen bike û biecibênê. Miletê Kurd ne wiha bêedeb û bêheya bû. Van fenomenê TikTokê pîsîtî û bêedebî, bêheyayî, fihûşatî di nav miletê Kurd de bela kir. Û tiştekî dî ku bala min dikişênê li ser ez dixwazim ji we re bêjim li Amedê bi qasî ku zimanê tirkî tê bikaranîn zimanê kurdî nayê bikaranîn. Tu li sûkê dimeşê ji xwe re, tu nava bajêr dimeşê, tu çê dikana, tu çê li erebeyê nav bajêrê şehîrê çî tu siwar dibê, tu herê bi kû dê ve hele nesla nû. Bi taybetî jî nesla nû bi tirkî diştexilin. Kurdî nîne di nav wa de. Ev tiştekî zehf nexweş e. Hebûna miletekî bi zimanê wî ye. Hûn dawa Mafê xwe dikin ewil di xwe de di nav xwe de bi kurdî xeber bidin. Erê dewlet mektebê nadê we. Erê dewlet mektebê nadê me. Me dielmênê zimanê tirkî û îngilîzî û fransizî, me naelmênê zimanê kurdî. Ya ma tu nikarî di mala xwe de bi zarokê xwe re hûn bi kurdî xeber bidin. Gelî Amediya, gelî miletê Amedê bi kurdî xeber bidin. Bi zarwê xwe re bi kurdî xeber bidin. Dema ku tu di sûka Amedê re tu derbas bûyî, bila em zanibin ku tu di bajarekî kurd û Kurdistaniyê re derbas bûye. Bila em zanibin ku Amed bajarekî kurda ye. Bi slogana, bi filana bêvana kurdîtî çênabê. Bi ziman çêdibê. Zafê va siyasetmedarê ma, partîzanê me yê goyê dibe em dawa heq û mafê kurda dikin, ew bi xwe bi kurdî xeber nadin bi tirkî diştexilin. Ev musîbetek e. Ev bi xwe bi xwe ku em zimanê xwe winda dikin. Em li zimanê xwe nabine xwedî. Belê bila Amed bila bi kurdî were naskirin. Belê me di xêr û xweşiyê de û careke dî li ser va pirra bila bêedebî bêheyayî bila xuya nekin. We dît jî wan neecibênin wa begen nekin. Bila Amed bi Îslamê. Bi şîar û sembolê Îslamê bila were naskirin. Bila Amed layiqê wan sehaba bê. Sehabeyê got bi wê zehmetiyê 5000 kîlometre bi payatî anîne Îslam dînê Allah Teala teblîxî me kirina em layiqê wa bin. Em neçine pey qanûnê beşerî, layiqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê. Bila bêhna Îslamê ji Amedê were. Bila ne bêhna kafirtiyê ji Amedê were. Nê di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.